Nexşî û laşê şegraxa. Bi cil û bergên bav û kalan yên devera koçeran li herêma Dêrikê govendên xwe mil bi mil digirin. Koma Şehîdên Qereçox ji 11 jinên Kurd pêk tê, taybet e bi govend û dîlanên koçerî. Hatiye avakirin ji bo vejînkirin û parastina folklora Kurdî ya resen. Mamosta Koma Şehîdên Qereçox hem mamoste perwerdê dide hem jî ke endam tevlî dibe. Herêma ku em dimesilin herêma Koçeyê ye. Gel govendê me hene mîna navrencî, gavî, digavî, şêxanî yanî gel govendî dî hene. Daxwaza me ew jî ku em govendê Koçeyê hingî be em nihtê bikin, nehêl bên wenda kên. Jinên komê li gor pîlansaziyekê ji bo pêkanîna berhemên xwe yên govendî xwe perwerde dikin. Gelek caran li qumtara Çiyayê Qereçox û car caran li gundên herêma Koçeran li hev kom dibin û bi dest rahênanan dikin. Em hefteyê du care prîvatê xwe çêdikin. Gelek xort û keçên me hene dixwazin tevlî çandê bibin lê ema malbatê wa wek rêgir li pêşiya wan e. Ji ber vê yekê jî em bi hêvî ne ku malbatê me xwedî li çandê derkevin û zarokê xwe tevlî çandê bikin. Ev koma hunerî û folklorî bi piştgirî û alîkariya beşê jinê yê bi navê Hîlala Zêrîn ya girêdayî Desteya Çand û Hunerê pêdiviyên xwe peyda dike û kar û xebatên xwe pêş dixe. Dîlanên koçerî di helkeftin û şahiyên civakî û netewî de pêşkêş dike. Gelek dîlan hene hê me nederxistine jî em haziriyê wa jî dikin. Em bijin bila dinya alem bila cîhan tev de bizanê Kurd kî ne û Kurd çawa karin çanda xwe biparêzin û em em heta saxin jî em ê çanda xwe parêzin û em ê va nifşê nû jî em ê em ê zane bikin. Navçeya Koçeran zengîn e bi çanda Kurdî ya resen û dimîne wekî çavkaniyek serek ji bo geşepêdana folklora Kurdî. Çalakiyên hunerî yên van jinan dibe mînak ji vê zengînbûnê re. Jîro Mîtanî Dengê Emerîka, Herêma Koçeran.